Me mehekî hemî tekoşîn û berxwedan e û li milê dijî şer û şehîdin û birîndar hene. Ema ji bo wê em sala 2021an Newroz hat pîrozkirin. Ji bo me Newroz azadî ye, Newroz tekoşîn e, Newroz berxwedan e. Em ji bo wê jî îsal 2022 haziriya Newrozê bi heme aliya de hazirî û bi heyecanekî mezin em Newroza xwe pêşwazî bikin. Ya dijî yanî hem jin hem dayik Vê rojê bi hemû rengê xwe, bi kesk û sor û zer û cilê cil û bergê xwe em ê Newroza xwe pîroz bikin. Ev Newroz bibe azadiya Rêber Apo, bibe rizgarkirina hemî perçeyê Kurdistanê, bibe aşîtî û demokrasî û biratiya hemî gelan û hezkirin û hêviya welatekî azad em bi aramî di hundirê welatê xwe de jiyan bikin. Ji bo wê jî em di serî de cejna Newrozê li Rêber Apo li berxwedanvanê zindana Em pîroz dikin li hevalê li serê çiyayê Kurdistanê, çiyayê Azadiyê ku tekoşîn û berxwedanê dikin, YPG û li YPJ li Qesedê ji ber em bi saya wan û berxwedaniya wan em gihiştin vê rojê û li hemî malbatê şehîda em pîroz dikin û em dibêjin dawiya hemî êşa be, hemî rojê gelê me bibe azadî, bibe şahî û bibe kêfxweşî. Em dîsa dibêjin Newroz pîroz û li tevayî gelê cîhanê, taybet gelê Kurd û taybet taybet malbatê şehîda û jin em dibêjin cejna we pîroz be, cejna we pîroz be. Bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo şehîdan. Ismî Heval Hesîn e. Wata Hesîn e wata. Tirbisbî. بالنسبة لعيد نيروز 21 الشهر احنا كمكون عربي قبل يعني مو مختلطين يعني مع لانه شنو المرأة هي تبع المرأة يعني المرأة ما كان لها دور بالنسبة للعرب المرأة ما كان لها دور بس هلا فكر القائد وصار لها دور وصرنا يعني نختلط واحنا نحضر كل ما يعني حفلة وكل مؤتمر وكل شيء. بالنسبة يعني احنا كمرأة يعني عربية أولي مو مثل هلا، بس هلا يعني صرنا متقوين وصرنا نحضر لكل شيء. دايكا شهيد هوزة، جواهر عثمان، رێڤەبەریە هەرێما جزیرê saziya malbatê şehîda meclisê jin. Bi rastî ji bo Newrozê an ku ji bo meha Adarê meheke pîroz e, her wiha pê re jî meheke bi êş e jî. Bi rastî ji ber ku hinek bûyerên me nî dîrokî jî di asta şehadetê de jî hebûn hinek salên derbasbûyî ê ku meha Adarê êşê xwe jî rakirin ew tê de hebûn. Her wiha jî ji bo hemû munasebat û ango rojên girîng ê ku di Adarê de hatine damezrandin an jî em wan pîroz dikin wekû cejna Newrozê. Ji xwe em wekû jin bi taybet yanî ji bo Newrozê gelek hazirî, gelek helwestên ji bo vejînkirina vê rojê ango ev roja ku yanî bi hemû wateyê xwe yê dîrokî radijê wateya Newrozê cejneke Kurdî berfireh ango cejna ku hemû miletên di Rojhilata Navîn de pê şahiyê xwe an jî mena jiyankirineke nû, rojeke nû, buhareke nû pê dest pê dikin. Di va em karin bêjin bûyer û rojevên ku niha ciyan hemû tê. jiyan dike. Em bi Newrozê van bûyera an jî van girîngiya merhela ku niha em tê de pê derbas dikin. Yanî Newroz ji me re merheleyên nû ji bo jiyankirineke nû ji bo çawa di dîrokê de Kawayê Hesinkar ji Newrozê kire rojeke dîrokî ku ji bin destê desthilatdariyê an jî zilma ku padîşahan an ku desthilatdaran ser miletan dikir, eynî wê jî em bi taybet wek gelên Kurd û hemî gelê ku bi hevdu re jiyan dikin, em divên her û her wateya Newrozê vê rojê girîngiya wê bi nûkirina biharê re em nûkirina helwestên jiyankirina insana mirovan bi hevdu re em damezrînin. Yanî em vê re jê re wekû jin çawa jin dixwaze her û her vejîn bê her û her xwe wekû biharê nû bike em di Newrozê de wê watê bi cî bînin û ji xwe wekû jin di Rojavayê an Bakurê Kurdistanê giştî de Rojhilat Rojhilatê Sûrî de bînin. Em hemû dixwazin bi hevdu re wek hemû jin ji hemî pêkhatiya di heme astan de di saziyan de di civakê de em bi hevdu re helwestê xwe li hember va bûyerê ku pîlanê li ser gelan tên kirin ji milê desthilatdarî û kapîtalîzmê ve. Yanî evana tiştin pir girîng in ku em dixwazin şîrovekirina wê û helwestgirtin li hember va kiryarê ku li ser mirovan bi taybet jin ji ber ku di şeran de di bûyerên heyî de her û her jin temenê wê nadide her û her jin xisara wê nadide. Ser vê esasî helwesta me xweşbûna me ji bo meha Adarê û rahiştina êşê Adarê jî em di Newrozê de derbas dikin yanî. Li ser vê esasî em roja Newrozê li hemû jinên cîhanê, li jinê Kurd bi taybet li hemû jinê ku bi hevdû re jiyan dikin ser vê xakê em pîroz dikin û her wiha di rêya ekranê we de jî li hemû jinê tekoşer, li hemû jinê ku di çemberê şer de, li hemû jinê ku li ser ewlehiya van mirovan disekinin, li hemû jinê ku gihana asta şehadetê ji giyanê wan re em rehmet û bi hurmetdayîn em li hember fedekariya wan disekinin û em bejna xwe ditewînin. Em ê dibêjin ji bo şopdariya xeta şehîdên jin û hemû şehîdan em ê li ser soza xwe bin, em ê li ser doza wan bin heta em bigihin armancê xwe û doza xwe heta dawî bi cî bînin. Em dibêjin Newroz Newroza hemû gelan e. Bi taybet wekû Kurd em belkî pêşengê vê rojê ne. Em ê heya dawî pêşeng bin û bi taybet hûn jin.